Digel berdewamiya krîza darayî bo demê du salan, heftemîn pêşangeha nêvdewletiya bazirganî li Dihukê dest bi karên xwe kirin. Lê di îsal de cuda ji salên derbasbûyî, rêja beşdarbûna kompaniyan di pêşangehê de ber bi kêmiyê ve çûye, bi taybetî li ser astê nêvdewletî. Sala rêja kompanya li kêmê de ji ber barodoxê evroka Herêma Kurdistanê de û nexasima bi taybetî ji şerê me li gel DAIŞ û tîrorê DAIŞ û rizgarbûna prosesa rizgarbûna bajêrê Mîsil û parêzgeha Neynawa ev e hokarekî serekî bîn ku kompaniyê biyanî ji ber sebebê emnî beşdariyê tê de nekin wekû salê di berê. Xwedî û nînerên kompaniyên beşdar jî amajê bi kêmiya seredana xelkî dikin di vê pêşangehê de û krîza darayî jî bi sedem dizanin ji bo negerm û guriya bazarê pêşangehê. Rastî gelek ya kêm e û xelk seredaneke ji ber qeyrana darayî û gelek jî za kêm e. Bes înşallah belkî sala dibê çêtir lê bihêtin. Çunke sala diborî geleka boş bû û rêk jî divekirî bûn pitir xelk şiya bê tevê re. Gelek rêk hûn ket hatîne girtin ticaret geleka kêm bûy. Îhtîmala vê qeyrana darayî kartêkirin li her tiştekî kir bitin. Bêguman kompanî jî dê baca vê çendê den yanî ev vê qeyranê biya êk şiwa egera ku kompanî jî kêm bûyne di beşdariya wan a di van pêşengehan de. 42 kompanî beşdar in di heftemîn pêşangeha nêvdewletiya bazirganî li Dihukê de bi ciyawaz digel parsal ku 58 kompanî beşdar bibûn. Di demekî de ku li gorî amara Jûra Bazirganiya Dihukê 3300 kompaniyên navxwî û 200 kompaniyên biyanî li Dihukê hene. Lê ji sedema krîza darayî karê hijmareka zor ji wan kompaniyên navxwî û biyanî hatiye rawestandin. Ev pêşangeh li ser astê nêvdewletî ye. Lê li ser astê nêvdewletî bi tenê çar kompanî beşdar in di evê pêşangehê de. Lewma beşdarbûyîn nabînin ku ev pêşangehe weke pêwîst xizmeta bazirganî û pîşesaziyê biket. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.